Elî Îso berpirsê dezgeha Êzdî ne ji Almanya ji Kölnê li gel min e. Kek Elî bi xêr hatî. Li gor vê destûra Sûriyê kesê bibe serok divê misilman be û ne misilman in yanî li gor destûrê kesek ji we nikare bibe serokê Sûriyê. Wiha ye ne? Dem baş te re berê mamoste erê mixabin wilo ye destpêk ez dixwazim hema bi kurd bêjim bejna xwe tawînim hember şehîdê Helepçe ez bi hêvî me tu cara dayîkê me yê kurd vî komkujiyê carekî dî dubare nebe li serê wan û li ser serê hemû kesê me yê kurd li cîhanê bi rastî mixabin gelkî bi zor e Tiştekî ez dixwazim wînim ser ziman ev destûra demkî ne tenê mav neda me her wiha jî navê ku mavê ku heyî ew jî bir. Yanî mavê ku di destûra berî vênê de, destûra ku di dema Esed de tê de hatibû nivîsandin ku dewlet dewletekî demokratî ye. Îro ev gotina demokratî di vî destûrê demkî ew jî nehatî anîn. Yanî ew jî ew mavê demokratiyê ew jî ji me hate standin. Ji ber vê yekê îro em dibînin ev destûra demkî ku hatiye amadekirin ji aliyê komîte, ew komîte bi aliyê şer'e ve navê di wan hatibûn dest destnîşandin. Em dibînin tiştekî bi rastî dijî demokratiyê ye, dijî wekheviyê ye. Çend babetê wê yê ku di hundir destûrê hatibû nivîsandin dijî wekheviyê ye. Yanî îro wextê em di hundir babetekî de destûrê de em dibêjin welatiyê Sûriyê di pêşiyê mavê xwe û pêşiya erkê xwe gişiyek in û di aliyekî din de di babetekî din de jî em dibêjin tenê welatiyê misliman dikarin bibine serokê Sûriyê û tenê fiqhil îslamî gereke ew bibe bingeh ji hemû qewanînên ku li Sûriyê tên bidarxistin. Ev jî tişteke gelkî metirsiyekî mezin ser wê heye. Çima? Ji ber got îro a niha demê got ev hikûmet bi rêv biçe ji heqê mehkema destûrî heye ku hemû qewanînên ku li Sûriyê dihate pêk anîn ji heya roja îro Çendek ji wan qanûna lexû bike, ji ber got ew qanûn dijî fiqhil îslamî bi kar tîne. Ji ber vê yekê îro ev ev babetê ku hatiye nivîsandin di hundir hikûmete di hundir destûra demkî de mabetekî derfetekî vedike got binpêkirin bi heqê kêmnetewê di olî û netewî jî bibe. Baş e, we daxuyanî belav kir kek Elî. Ew daxuyanî li gor nerîna te wê bandora wê tesîra wê çi be? Bi rastî ez vê gelkê nizanim yanî îro li şer'e dikefe got ew xwedî gavna bike li pêşê kêmnetewêt olî û netewî ne em berê xwe bidine pêşiya wî ji ber got îro berî vênê bi du mehe nefsa roja îro me weke kon weke êzdî kurdêt êzdî konferansekî netewî çêkir di wî konferansê de bê nîzikê 20 babet me nivîsandibû daxwazî me yî destûrî û teşrî'î ji pêşerojê Sûriyê mixabin Ev tiştî ku hatibû nivîsandin û belavkirin û her wiha jî wextê wî demê de me radestî Wezareta Xariciyê Amerîkî jî kiribûn û gelek aliyê din jî siyasî me kiribûn. Mixabin ev tişta nehatibû ber çav dema got komîte distûra demkî bi dar xistibû li Sûriyê. Ji ber vê yekê îro li şerê dikefe ew xwedî vî gavê derkefe ne em. Ji ber got îro tiştekî dî heye. Eger em bixwazin hêvî ava bikin li ser şerê bi xwe, Em nikarin tu hêvî li ser wî ava bikin ji ber ku dêroka wî diyar e yanî her kesekî dizane heya niha di ser navê wî di ser lîsteyê terorîstê ye jî. Ji ber vê yekê ji wî tê xwestin ku ew gavna bike di wî gavê de were xuyakirin diyarkirin ku di hemû welatiyê Sûrî weke hev in di warê maf de û di warê erk de ye jî dî. Ne tenê em weke welatiyê di îzdî em xwe bibînin ku mavekî me kêmtirî mavê welatiyekî misliman yan welatiyekî ereb û her wiha jî gereke şer'e bizanibe îro Peyama ku hatibû îmzakirin bi General Mazlûm Ebdî ew peyama jî bihate yanî nehate pêkanîn ji ber ku em bêjin miletê Kurd ti mavekî destûrî nestand di hundir vî destûrê demkî de jî. Ji ber vê yekê îro weke Kurdê Êzdî em dibînin parastina me di hundir vî destûrê demkî nehatiye parastin. We dixwest çi hebe kek Elî? Meselen we dixwest mafên we çi mafên we di destûrê de parastî bin? Belê, bi yekemîn yanî weke ku çawa em dixwazin ku gotina Kurd di nava destûrê de were nivîsandin, çima em va daxwaza dixwazin? Her wiha jî gotina Kurdê Êzdî jî ji ber ku komkujî bi serê me derbas bûye. Yanî îro komkujî bi heqê Kurd, Tirk, Kurda çêdibû. Çima? Ji ber ku di wan re digotin ev Kurda dixwazin dewletekî cuda ava bikin. Li ser vî bingehê komkujiyekî mezin Kurda dîtin. Demê ku di nava Kurda di hundir destûrê de were nivîsandin, êdî ev tihme li ser me radibe. Ev tihme got wela tu tim tu înfîsalî ye, tu tim dixwazî Sûriyê teqsîm bikê, tu tim dixwazê piştgirêdiyê Îsraîl bixwazê dawa wan bikê, nizam dawa Amerîkiya bikê. Ev tişta li ser me radibe. Êdî dikanê bi rehet karekî siyasî bike di hundir Şamê de. Ev tişta lûmê ji ber vê yekê em dixwazin daxwazê me. Çi di warê Kurdê Êzidî be, çi di warê Kurdî netewî be, em dixwazin îtîrafekî destûrî bi me hebe. Li ser vî bingehê îtîrafa destûrî qewanînê di berê yê ku hatibûn derxistin em wan jî çareser bikin. Yanî ev qanûna sehbi cinsî em dikarin çareser bikin. Ev qewanîna ku di erd û milkê di me birin berî vê nê bi salan ew newarin çareserkirin. Çareserkirina van qanûnên ku di berê de hatibûn avakirin çê nabe eger îtîrafekî destûrî tu nestînî. Eger di hundir destûrê de nebêjin got netew miletê Kurd ew jî weke miletê Ereb in, mavekî wan heye ku wekheviyekî wan hebe navbînî wan û navbînî Ereba. Çawa ku Ereb hemû mavê xwe standine di hundir destûrê de ji heqê Kurdayê jî ku ew jî mavê xwe bistîne. Em ne tenê dawa mavê xwe dikin, her wiha jî em dawa dikin ku tiştê ku hatiye serê me were çareserkirin. We hûn bi ti aliyên navdewletî re ketine pêwendiyê li ser vê babetê? Belê, bi rastî ji bo ev peyama me got me duh birê kiriye, me me şand biriya email lê ew danistandinekî xweşik çênebiye heya niha bi civaka navdewletî re lê em bi hêvî ne ku civaka navdewletî va bide ber çav ji bo daxtekî ewna jî bikin li ser aliyê Sûriyê. Îro em mixabin şer dubare kir tecrûba Mursî li Misirê berî venê bi çend sala, dubare kir tecrûba Hûsî ya li Yemenê berî venê bi çend sala, Mixabin şer'e dikanî biya dikanî biya Tûnis ji xwe re tecrûbek yanî baş bide ber çavê xwe lê nekir, Sûdan jî neanî ber çavê xwe yanî ev du dewleta dema ku nefsa ev merhela hanê ku em niha tê derbas dibin ew jî tê derbas bûn, ew jî destûrekî demkî nivîsandin lê nivîsandina ew destûra demkî bi bi Komîteyekê hatibû avakirin, ew komîte nûneriyê welatiyê gişt tê de bûn. Îro ev tişta mixabin li Sûriyê çênebû. Gelekî spas. Elî Îso berpirsê Dezgeha Êzdîna ji Almanya ji bajarê Kölnê.